Silav birêz, hevalêt hêja û hevalêt birêz, hîn hemî bi xêr hatin ser sera û ser çava, dubare hatîne hizûra hewe, birayêt min, xîşket min, ezîzêt min. Babetêt me, layfêt me şêr vekin, par vekin, wek hîn hemî dizanin sê çar ciha pêk ve layfêt me têne pexişkirin di eynen wexit de. Di youtubê de tevda press û peycê min Mekî Revend û peycê tevda press li Facebookê. Xişket min, ezîzêt min, birayet min, ez hez dikim vê re spasiya wan kesa bikim ew ê harîkariya me dikin ib her layekî ve bîtin, zanyarî bin, manewî bît, madî bîtin, taybetî ew birader û heval û dostêt me ew ê zanyariya berdewam dene me. Ji ber ku ev karê em dikeyn bi êk kesî nehate kirinê, bi min bi tenê nehate kirinê. Hîn hemî zanin tîmekî ne em hemî pêk ve şûr dikeyn. Çi ji layê teknîkî bî, çi ji layê zanyariya ve bî, her layekê dî ve bîtin em wek tîm kar dikeyn û em çend kesekî ne û ev karê tête pêşkêşkirinê di va saetê di layfî de Hemîn ne cuhdê me bi tenê ye, belku ez jî beşek im ji wan hevala ew ê vî karî dikin. Ez vê re dubare spasiya bi navê hevalê xwe spasiya wan kesa dikim ew ê di harîkariya madî bo me virêkirîn bo Tevda Press û herwesa zanyariya dane me bi berdewamî û babetê me parve dikin, şêr dikin, like dikin, komênt dikin. Xwişket min, ezîzet min, birayet min. Dubare bi xêratin û navbireka kurt û dê vegerîne dev hewayet hêja. Xwişket min, ezîzet min, hîn hemî bi xêr hatin. Birayet min, hêjan, babetê me ev şeve cora û jor in. Em dê destpêkê li ser babetê Serokkomarî axivîn ji ber ku Serokkomarî nemiyê dibînin ev e çend heyveke partî û êkêtî şerekê tundê dikin Bexda bo wergirtina Postê Serokkomarî. Teben ev şer e ne ji ku ji bo berjewendiya miletê Kurd e, belku bo berjewendiya hizbî û bo parey û talankirinê ye, her wisa cêbecêkirina fermanên dewletên îqlîmî ye. Teben em hemî dizanîn Partî Demokratî Kurdistanê neçûye berê Be'siya da Xemîs Xencer û û û Helbûsî û fermana Tirkî, Îsraîl, Îmarat, Siûdî û berê Sunnî yê Şîyan qenaetê bû Muqteda Sedrî çêken ku bihête wî berey de û Muqteda Sedrî jî her wexta hinde xewnet mezinê teyn ku bibîte merce li Iraqê û bibîte desthilatê bi destê xwe ve bixît û hukimraniya hemî Iraqê biket. Helbet ev e bereyeke yê bi tundî şerî dikin bi wergirtina Serokkomarî her çende em hemî zanîn yê biryara Serokkomarê Dewletên Iraqê li alên Şîîne û Îranê. Her wisa Yekêtî Niştîmanî ya şereke tund li Bexdad kir bi wergirtina Serokkomarî. Em hemî dizanîn Bavile Şêt eger sibehî 200 milyoneka bidene tenazilê ji hemî tişta kir. Bes ew ne bi xwe ye, Îrana li ser ferz kir dê vî şerî Bexda key bi wergirtina Serokê Komarê. Li vê re em têne vê qenaetê wê baweriyê ku her du hizb yê şerekî dikin Ne bi dilê wa ye, ne bi heza wa ye, belkû ji dewletê di îqlîmê ser we hatiye ferzkirinê bo wergirtina serokkomarî. Teb'an partiya wek hîdhemî dibînin ew şerê ew dikin û ew pêkola ew dikin Bexda eger waw êkêtiyê bo madê 140 kiriba nûke Em di wezekê dî de wan eger bo mafê miletê Kurd kiriban û kem di wezekî de bûn lê hemî şerê wan û hemî gengeşê wan li Bexda bû pila û post û paran e mixabin wek hemî cara. Bo min bi xwe ne ya muhîm e kî wedgît kî dibîte serokê komarê ji ber ku ew ê nûke serokkomar wê berî wî serokkomar Tiştek bo miletê Kurd nekiriye belkû bo berîket xwe yê dikirîn û diziyê dikirîn ewan û taqimê li gel wan, ewan û hizbêt wan. Vêca serokkomar bît, wezîr bît, serokperleman bît hîç di berjewendiyeka xelkê Kurdistanê de nîne belkû di berjewendiya we bi xwe ya hizbiya teng û şexsî de ye. Birayet min, ezîzêt min, xîşkêt min hîn hemî dibînin. Bihayê neftê çendê giran bî li cîhanê û ev şerê Rûsya Ukrayna û giranbûna her tiştekî lê mixabin li Kurdistanê her wek xwe ye, mixabin li Kurdistanê penzîl pizar e, pizar û sed e, mixabin li Kurdistanê kehreb hera giran e, mixabin li Kurdistanê ev desthelate her wekî berê ya karê xwe diketin û ya diziya diket û ya talan diket û ya te birsî diket û tu jî mixabin yê bêdengî eger îtîrazek hîn dev te hebîtin ya çarçewe Di malê de û di navbera çar dîwara de. Eger hîn neaxivin, eger hîn dengê xwe bilind nekin, hîn neşên azadiya xwe wegirin, eger hîn îtîraza xwe nekin, eger hîn nehêne ser cadê, eger hîn beramber vê desthilatê nerawestin, dê her 50 roja carekê wî meaşê wegirî, dê her xanenişînê di me saet 12 şevê çine siraya wergirtina meaşê heta spêdê hîn ew hemiya dibîn li Silêmanî ev e sê xanenişîn Mirin bi şevê ji ber ku saet 12 şevê çin heta spêdê li sirayê de hemî jî xanenişîn in bi emr in dan emr in nexweşiyê tên ev e sê kes mirin yanî berê xwe de vê desthilatê tu tu bes berê xwe bide ka li cîhanê hemiyê li kura erzê hemiyê te welatek dîtiye xanenişîn saet 12 şevê biçine sira sira meaş wergirtinê bes li Kurdistanê hey ji ber ku du binemalê zalimê talancî hikûmraniya Kurdistanê dikin. Tu bere xwe dê naftê difirûşin, penzîn li welatê we bo hawlatî pizar e, pizar û seda ye, deh qatî wê serê ew ew difirûşine ji derve. Ev hemî tête diyarkirinê ku ev ev bi çavê dijmina bere xwe didene miletê Kurd. Çavê dijmina bere xwe didene miletê Kurd. Ev ev tivêt nemînin, xîşkêt bin, birad bin. Eger te divê tu bi azad bijî, eger te divê tu bi serbestî bijî, eger te divê êksaniya komelatî li Kurdistanê hebît, divê tu rabî beramber va zalima bi rawestî. Azadî, serbestî, edalet bê bac, bê zerîbe, bê qurbanî nahête wergirtinê. Eyalê Celal Talebanî û Mesûd Barzanî nefta Kurdistanê teslîmî te nakin, mafê miletê Kurd nadanê eger tu nerastî û sîngê xwe nedeye ber debaba û tivengê te bêje ev e ez ê heyim û tu vê hîn heqê min bidene min. Vêca tu bitirsî û yedî bitirsî tu yedî bêjî ba min şûle pê yedî bêjî ala dê hikum bim alê dê min girin alê wê dê min berze kin dê her di vî halî de mînî û dê her yê birsî mînî û dê her gazindê te di navbeyna çar dîwara de min kesê ku lê nebîtin. Hîvî dikim ricayê şewe dikim dengê xwe bilind kin bes e êdî bes e te'dayî bes e zulm bes e bêdengî. Ev bêdengî hawa çi ye? Bû, bû. Berê xwe dê cîhan wekî gundekê ladî hîne di înternetê de hîne dinya dibînin, hîne miletê cîhanê dibînin, hînê xelkê dibînin çawa yê jîn û tu yê çi hal de. Hêvîdar im, hêvîdar im hîn hemî eb eqil, eb eb hizreka paqij ya azadane bihên kar bikin da xwe rizgar bikin ji destên van taxûta. Xîşkêt min, birayêt min felahekî Felahekî etniyasin peywendî bikir, cotyarekî peywendî bikir, behsê behsê dexl û genima kir û û mesrefa ew lê çît û ew te'daya ew te'daya hikûmeta herêmê li cotyarê Kurdistanê dike. Taban hemî welatê cîhanê li hemî welatê cîhanê cotyar têne de'mkirin ji layê hikûmeta ve Parey eger zerarê bikin dê parey denê, naftê dê erzan denê, kehrebê dê erzan denê, tovî dê erzan denê da ku bişên zîraetî bikin ji ber ku dexl û genim madeyeke esasî ye bo jiyana xelkê. Lê li mixabin Kurdistanê Mesûd Barzanî û eyalê wî yê xwe kiriye şirîkê hemî cûtyaran. Ewî felahî gote min Eger tu bihê berê xwe bideyê, tu bihê berê xwe bideyê hesabê bikey dê bînî kuret Mesûdî şirîkê tevî cutyaret Kurdistanê ne. Min got ê çawa şirîkê tevî cutyaran? Ez hez kem tu bû min vê şerh key. Berê xwe bidenê xişket min ezîzê min birayet min berê xwe bidene vê hesabatê dahîm bizanin ku eve nahêlin kes bijît. Eve nahêlin kes bi xwe şûr ket eger nîva berhemê wî bi xwe neben. Min gelek care gotî, tu sibehî biçî avê firûsî ser cadê, şûlê te yê baş bît, dê hên maya xwe te kin û dê bêne te em şirîkê te yê faydeyî. Evî felahî çi gote? Min gotî me hemiya bîrê teyîn, me bîrê bi xwe li erdê dixwe dayîn ku em avê derê dixîn, ku em zîraetî dikeyn, ku em tiştî dikeyn. Bere Xwedê. Taban ev bîre van felaha, van cûtyara ser hesêba xwe yê çêkirîn. Ser hesêba xwe yê çêkirîn û matorê dikerebê bi quweta three-phase heya kerebê Danine ser ku di av motor şûr ket û avê ji bîra derixin. Gotî. Hikûmeta herimî, hikûmeta herimî ew kehreba dene cûtiyara deh qat girantir e ji kehreba diya adî a dene xelkê. Deh qat girantir e. Yanî gote ege ez sibehî du tixare du tixara tînim yan ew kem xwe de nizam tixarî şewe gote min tu du tixara yanî ez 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 çînim. Gotî Berhemê tixarekê rast berhemê tixarekê faydê berhemê tixarekê rast gotî dê bû kehrebe çît. Dê bû kehrebe çît, kehreba hikûmeta herêmî. Eva cûtyar e. Tixara dî gotî faydê berhemê wê dê bû cûtyarê çît, dê bû xidanê erdî çît, dê bû ew mesrefa te kirî dê çît û tiştekî kêm dê bû te mînît. Wek cûtyar. Yanî bere xwedê. Nîva faydê te bo heqê kehrebê çî. Deh qat kehreb bû cûtyarî girantir ji xelkê dî. Yanî were cûtyar dê tu çawa zîraetî keyî. Were cûtyar dê tu çawa karî keyî. Eger hikûmeta herêmê xwe kiribî te şirîkê te û heqê kehrebê ji te wergirtin. Wek min gotî li welatê dî yê cîhanê alîkariya cûtyarî dikin. Baş e tiştekê dî em dê li vê re bêjin. Mesûd Barzanî, Mesrûr Barzanî werin kerem bikin. Bo min Bêjin, ew kehreba hîn serereş serf dikin, ew kehreba hîn serereş serf dikin, hîn parê wê diden. Hîn naden. Min hindek rismê serereşê teyîn. Cadêt serereş. Kak reş der, ew rismên serereş ewêt hevalêt me bo me girtîn dihî û virê kirîn, ez hez kem tu wa resma bi me virê keyî, ê li şaşê bideyî. Sehkene va resma û va gulopêl ser cadêt serereş. Ib hizaraha emûd û gulopêl serereş heyîn. Bi şev û roj kehreba wa heyî. Sîdqan ewî mirovê gotî gelek cara proje jî gulopêt amûda terkirî de. Proje jî ha. Bere xwe dirê eve cadêt serereş in. Eve cadê serereş in û gulopêt wê kî heqê va dide? Baş e Mesûd Barzanî, Mesrûr Barzanî. Hemî baregayê te yê hizbî pare kehrebê nadin. Hemî baregayê te yê hizbî pare kehrebê nadin. Hîn dûrê pare kehrebê nadin. Hîn Barzan pare kehrebê nadin. Hîn Serereş û Mesifî pare kehrebê nadin. Mekteb siyasiya te pare kehrebê nadin. Hindî di endameke mekteb siyasî heye. Projet wan kehreba hey û pare kehrebê nadin. Baş e tu dê boçî çî kehreba cotyarekî deh qat girantir hisêb bikey ji kehreba yekî adî? Boçî kehreb bo te Mesûd Barzanî, bo endamê te yê di mekteb siyasî û berpirsê te yê di hizbî, bo mala te, bo cadê serereş dê kehreb bê pare bît û belaş bîtin? Boçî de bo cotyarekî ya pare bîtin? Eve ye zulm, eve ye te'dayî. Bes hîn hîn neşên wekî mirova bijên Mesûd Barzanî. Tu neşêy tu neşêy tiştekî bike yê dirist. Çiku tu ser esasekî xelet yê perwerde bûyî. Mehmîd Axayê Zêbarî tu yê perwerde kirî bi nanê diziyê, bi nanê te'dayê. Tu bi şîrekî helal perwerde nebûyî Mesûd Barzanî. Lewa tu kurêt xwe bi vî rengî ne. Lewa hîn bi vî rengî ne hîn bi şîrê helal ne mezin bîne. Hînê bi nanê diziyê mezin bûyn. Nanê xiyanetê û casûsiyê hînê bi mezin bûyn. Nûke jî tu yê casûsiyê dikey. Berê Xwedê ka me çi eleqet bi Îsraîlî ve heye? Ez ne dijî Îsraîlî me kes xelet bi negeyt. Bes Îsraîl tiştekî bo miletê Kurd naket û nevêt biket jî. Bo Îsraîlê dewlet û hikûmet muhîm in. Evêt wekî Mesûd Barzanî casûs û emîl in. Eger Îsraîla rast e, piştgiriya miletê Kurd ket bila li Umma Mutehîde qeziya miletê Kurd tereh ket. Bila bêhe 200 Zarokêt Kurda ew ê şêrpence lê û seretan lê bila vete Îsraîlî îlac ket. Bila bihêt salê hizar qutabiyêt zankuyê ev ê ev ê ev ê texerucê dikin vete Îsraîlî an de'ma wa biket tiştekî biket. Naket. Îsraîlê tu divê wek casûs wek emîl. Kî baca wê bidet? Miletê Kurd. Kî baca wê bidet? Ez û tu. Ew siraet navbeyna Îranê û Îsraîlî de me çi eleqet pê heye? Me çi eleqet wê sirae navbeyna Îsraîlî û Îranê de heye? Bila em bêteref bîn. Bes Mesûd Barzanî ji ber ku parê xiyanetê casûsiyê werdigirtin yê çûyî yê xwe têkelê veşûle kirî. Yê xwe têkelê veşûle kirî. Ev şerê nûke jî sera serokkomariyê çêdibîtin Bexda sera hindeye ku cebhê sunniyê zextê li ser dikin. Vêca mesela felaha û kehreba felaha yanî ya cûtyara di Kurdistanê. Yanî berê xwe bidê cûtyar yanî cûtyar erde yê bi xwe bi kirê girtî yê ji melakê girtî yê mesrefê dike tiyê gazê tînî tiyê kehrebê tînî ew tişt hemî hindê ser girankirî ku zîraetî neket. Boçî zîraetî neket? Da berhem nebît. Boçî da berhem nebît? Da kuret Mesûdî dexlê tîcarî Sûriye û filan û filan erdî daxil ker û bin firoştina Bexda bi sê qat û çar qat û cûtyarê Kurdistanê yê bê nan bît, yê bê şûl bît, yê bê kar bît. Eve bêjnevê cerîmeka rêkxistî, cerîma munezem, tawanêt munezem neve. Eve bi dîraset hên çawa dê halê xelkê nexweş kin, çawa dê hên wez'ê xelkê nexweş kin. Eve siyaset û plan tên şerê mirovê Kurd dikin. Eve jî li ser babetê cûtyara û kehreba cûtyara û bîrêt wan û mesrefa ew il dexl û genimêt xwe dikin, çawa hikûmeta herimî hemî tiştê li ser cûtyarî giran kirî. Hemî tiştê giran kirî. Dê bînî dê mewsimê berhemê kurdî hêtin. Çina çi çiku dê hind mesrefa lê kirî Yani yani gelek de giran bît. Ji Tirkiye, ji Sûriye hêt erzantir e. Yê wî nahête firotinê. Di xisaret bît. Yani eve ib zanebûn, bi rêxistin wel xelkê xwe dikin. Eve jî ew babet bû. Hevalet min, xîşket min, ezîzet min, birayet min hîn gelek xêr hatin. Em dihêne babetê dî Li ser Barzanî, Barzan Luqman Mela Mistefa. Teb'an ev Barzane min gelek cara behsê wî kirî. Berpirsê hemî melha û berpirsê her bê rewişteka hebîtin li Kurdistanê ew berpirs e. Ji ber ku bê wî natekinê û Pare bo wî çi? Teb'an Barzan bîta zavayê Nîhadî, hîn hemî jî Nîhadî dizanin ka çi mirov e, çi tixme mirov e, çi pîçe mirov e, çi tirhat e, çi felîte ye. Min wê rojê enda dengê Nîhadî bû min hatin. Min gaya xwe da dengekî ji wa denga. Teb'an ew Nîhad ew ê bi gupala para ji xelkê we digît. Ew ê te'dayê li xelkê hejar û feqîr diket. Xwedê wekîl e, min guhê xwe da dengê wî li gel kiçekê tavît. Ant ke lê hatibû. Hêvî û rica ji wê kiçê dikirin. Bes tu tiştê min ne bela veke. Te çi divê dê bû te bikem. Bes tu nizam çi neke. Xwe te divê tu li çîrê, Ewropayê, li Tirkî, li Kurdistanê ez dê hêm di xizmeta te de ya te divê dê bû te kem. Hêvî û rica ji kiçekê dikirin. Ew kiç ya leşfiroş jin e, kiçe nizam çi leşfiroş bû. Yanî berê xwe dê berê xwe dê bû bûa şola çend kêm in û çend niz bin. Lê Ka birayekê dewlemendê Hevlêrî wê rojê bû kak Rejderî axiv bû, yanî bi milyonan milyonan pare jê wergirtibûn te'dayî. Vêca Barzan û Luqman, Luqman çe Barzan û û Nîhad. Barzan zavayê Nîhad ye, navê jina wî jî Nermîn e. Kak Rejder ka Nermîxanê jî bo me diyar ke rispê bîne derve de ev rispê jî belav veke. Yê xêzana Barzanî ke Bîta zavayê Nîhadî û Nermîn jî kiça Nîhadî ye. Teb'an ev Nermîne min cara dî jî û gelek cara dî jî behs kirî ku însaneka zora tira hate te'dayel xilam û xwe dabê di xwe diket. Nîmçe gewadiyekê jî bû babê xwe diket. Teb'an Nermîn û keya li Berlîn ya te Berlîn çi ku wexanekê li Berlînê ava kirî. Nermîn tu ya li Berlîn tu ya bûye cîrana me înşallah dê dê silavekê keyne te Nermîn. Nermîn û keya li Berlînê. Çite Hamburg, tete Berlîn û çite shoppinga, çite KDV, çite zam kîrê kîrê. El muhîm ser hesêba miletê Kurd e, ser hesêba feqîra ye, ser hesêba hejara ye. Nermîn, eva resmê Nermîn e cemaet baş bibînin, xêzana Barzanî. Du kesên tira hat. Barzan kîrê ba dap Nermînê kevît. Barzan kîrê ba dap Nîhadî kevît. Yani eva eku dibêjim qazan û qepaxê qazanê ne xwedê wekîle. Gelek gelek jê dixwin. Gelek jê dixwin. Taban Nermînê kabirekî bû jinekî bû min behs kir. Gotî carekê em me sehbet kir behsê zêra kir. Gotê Nermînê gotî zêr çi ne? Zêr? Ez zêrî nakirim. Gotî min tu bû jî nakirî. Gotî ma ez ma ez dihokî me zêra bikirim. Gotî gotî bû yanî tu dihokî zêra nakirî. Gotî modela zêra nemaye ne zêr çi ne gotî elmasî bêje ev tiştê dî ev ê giranbiha gotî zêrê qereçayê dihokiya ye. Bere xwedê Nermînê çi gotibû zêrê qereçaye yê dihokiya ye. Îca ew mesîn helgirê dihokiyaya xwe telavên Bû Mesûdê kurê tî. Ew wisa ew bi vî çavê bera xwe dere te. Tu qerecî ser serê min û ser çavê min mirov in. Ez qet îhana wan nakim. Ez xwe bi kêm jî nabînim û ez wek xwe dibînim eger ji xwe bilindtir jî nebînim. Tu bi qerec û dihokî zêr zêr yanî îhanet ke zêr çi em em modêla em zêra dikeynê. Elmas na min teqbêt elmasî yê bi ser 40 deftera nebîn em nakeynê zêr. Zêrê bi qereça û dihokiya ye. Ji eve nermîn e yan keya li Berlînê ya peyasa diket û ya digerêtin û maleke ava kirî heta dinyayekê. Maşallah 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 papa va hindek mirovê te hindek navê te hinek ez bi awa nava bêjim hema dê dî mesela Barzan, Nermîn, Nîhat, Sewsen, Sewsen kiça Sabirî, Xîşka Sîrwanî Sewsena dizî kir da anê Sewsenê min carekî ji dîr gelek behsê wê jî kir. Baweriya te bêt li Îranê mala ew çûbûye an da saeta êkî dizît li wêrê an da gustîkekê dizît an da bazinkekî dizît. Yanî bê dizî ew ji mala nedevket Sewsen. Hindî henda dizîker bû û Nûke jî bi rêka hindeka min careka dî ja behs kirî ew ê çawa pare ji xelkê we digitin û çawa hîle û nesib li zerên girat kirin û û û tişt kirin. Eve sewsen e, sewsena sabir ya dizî kir. Yanî ke tu bere xwe bide maşallah hinde navê te ecêb e te Nîhadê Felîte, Sîdadê dizîker Sîdad, tu xwedê Sîdad, Nîhad, Barzan, Nermîn, Sewsen ev nave çi ne ev nave. Sîdad, Sîdad eke mirov bît mirov qebz bît xwedê wekîl hedî hendê te rahat hedî hendê dizîker e hendê dizîker e ew sîdad nîne yanî min ê gotî ew li ser babetê wî û şîfayê we axivim wextê li baregatê serokê hizbê şûl dikir her duka dizî dikir her duka şera sera diziya şer dikirin. Ev sîdaderî ne yê amade ye nanê ji devê zarokekî bîte derve firoşê dînarê jî bikeve berîka xwe de. Hind însaneke ti rahat e ev sîdader. Hind însaneke ti rahat e. Sîdad hisêba min û te geleka kîr e. Hisêba min û te geleka dîr û dirêj e. Dê hêt, dê hêt, dê hêt sîdad baş gaya xwe bide min. Hey mesîn helgir wellahî te bi mesîn helgir bînit mala xweda Mesûd ew wellahî eyalê Mesûdî te bi mesîn helgir bînit wellahî şerm dikem bêjne temam şerm dikem tu çikotî hindê bê şexsiyetî defon şerm dikem bêjne temam sîdad şerm dikem îca tu Dilşad nûke tên mehkema xwe dike Dilşad Barzanî Dilşad te dev xîşkêt xwe xeberê digotîne Mesûdî. Te dev xîşkêt xwe û dev pismamêt xwe te xeberê digotîne kurêt Mesûd Barzanî. Dilşad, te li dev xwe xeberê digotînê. Vêca nûke tu hatî bîya mixlisê Mesûd Barzanî ser hesêba hindekê dî da xwe şirîkey da hindek para wegirî. Dilşad, te li dev mirovêt xwe dehan cara xeberê digotîne Mesûdî kurêt Mesûdî. Ev e Dilşad e. Nûke jî xwe ewî û Sîdadiyê xwe kiriye xweştirgê Mesûdî. Di here Mesûd Barzanî bi axiftina Sîdadê Dilşadî bike. Hemî mirovê te yê ji te ve bîn. Hemî mirovê te dijî te ne. Hemî mirovê te yê li hîviya saet sifrê. Hemî mirovê te yê li hîviya saet sifrê Mesûd Barzanî. Ka dê kengî ew saet hêt, dê kengî ew roj hêt? Do te li erdî bidin. Paşî bila Sîdad û Dilşad difaa ji te bikin. Mesûd Barzanî, Ciweyra Xan, bere xwe bidere dewrûberê xwe, Ciweyra tu ji mala şêxa yî. Bere xwe de dewrûberê xwe û çi lê hatin. Çi lê hatin. Pîrejinên Barzan şev rojê dua dikin ya Rebî va zalima ji nav bibe. Ya Rebî tu eyalê Mesûd Barzanî ji nav bibeyî. Ciweyra Xan, bi hezareha jinên Kurdistanê dua dikin, yên vêja dikin ku ku heweş Xwedê heweş nav bibet. Ji ber ku hînê zulmê dikin. Ew parê tu dixwî Ciweyra Xan, ew nanê tu dixwî di mala Xwedê heram e. Nivêjê te nahêne qebîlkirinê. Hînê zulmê dikin, eyalê te yê zulmê diket, zilamê te yê zulmê diket. Yê zulmê dikin li vî xelkî li vî miletî. Îca tu nivêja bikey tu tu zan çi bikey. Çi naçin, Xwedê dibînî tu çi tu eyalê xwe hînê çi zulmê dikin hewa çend xelkê vê Kurdistanê daye kuştin, hewa çend xelk daye girtin, hewa çend gencê di vê Kurdistanê bin ax kirîne ber ku bes yek gotî me hîn nevên yan rexnekar hewa girtî. Zehkê Ciwayra Xan Zehke pismamet xwe mirovet xwe. Hemîşe we dîr ketin. Hemîşe we dîr ketin. Dilşad û Sîdadê diman ew jî bû parayê dimayîn. Ewî Dilşadî bi dehan cara xeberê digotine te Ciweyra Xan. Yê gotiyê Ciweyrayê bes bû Rebîî ye. Bes bû Rebîî. Rebîe têr bît bila em hemî dibirsî bîn. A evî Dilşadî digot Rebîe têr bîtin dev Ciweyrayê bila bes Rebîe têr bîtin bila birayê Mesûdê hemî dibirsî bin. Ji ber ku kêmtir digehiştin ji Rebî'î. Îca nû ke biya xweştiviyê te, ke biya xweştiviyê te, sebaha xweştiviyê hewa, sebahê qolbir, teban sebah birayê Ebdulmuheymen ye. Sebah babetê wî dê careke tayfekê de behs kem ka ewî çawa paret xelkê xwarîne bo avakirina şiqa. Min westa dizanî bes nîhadê wekî derket sebahê jî sebahê jî bi dehan milyon dolar xelkê dixwarîn û dê şiqa bo ava ket. Şiqa hebû gotiya firotiye deh kesa ji te nehatiye avakirinê. Deh kesa û parê te girtîn. Taban kesek heyt bine Hetem Hustanî. Hetem Hustanî sebahê kire qurbaniyê mewzûê xwe û kire hepsê berî çend Berî heyamekî heyvekî dayê ve hatiye berdanê Hetem Hustanî. Ez dê wî babetê Sebahî û Hetem Hustanî hemiyê behs kem. Ku eva çawa parê xelkî hejarê Kurdistanê xwaniye bi hîle û direw, şiqe, bi hezarha li Kurdistanê xelkê hey yê şûl kirî, xweha eniya wa bûye, te'ba wa bûye, yê çûn parê danda bû şiqa bû ava kende ketî hemî direw û teşqele û parê te wa yê çûn. Nîhat derece êk e, Sebah derece dû ye. Mesûd Barzanî Mesûd Barzanî eger tu însaneke rastgoyî dêye ser xet û dê bêje Sebahî û Nîhadî ka werin. Her çende tu baştir ji min dizanî, tefasîla tu dizanî. Bes serê te yê şor e, tu neşê çi bikî. Ji ber ku tu jî eslen dizîkerî ji tî wan. Tu bi rengekê dî dikey, ew ê bi rengekê dî dikin. Tu yê naftê dizît û para dikeve berîka xwe de ew ê şiqat firoşine xelkê bi dirav û para di xelkê dixwin. Ji ber ku hîn her du dizin lawa hîn neşên çi bikin. Lawa hîn neşên çi bikin. Ez dê nûke hêmer ser babetê Şerê Weysî û Dilovanî. Weysiyê kurê Mesûd Barzanî efû Weysiyê kurê Mesûd Barzanî û Metînê kurê Dilovanî ne Dilovanî şerê Weysî û Metînî. Metîn bîte kurê Dilovanî Dilovan kurê Îdrîs Barzanî ye. Dilovan birayê Nêçîrvan Barzanî ye û cemek bûn berî çend saleka Yê mirî kurê wî Metîn berî çend heyveka bû min behs kir layfet xwe de berî çend heyveka bû hindek erd û tişt hebûn Metînî li Zaxûl li rêka Îbrahîm Xelîl ew sahet sahet trêlana nizam çi hemî dane bi îcar bi xwe wextê xwe de Eşta bavê yê sax ew dabûne wî ewî dikirin. Mesûdî gazî kirê û ew tişt hemî jê ve girtin û axiftin gotinê. Metînî xwe aciz kir, got dê çime ji derve. Ebû Mesûdî gotê here ji derve û hindeke vekî xwe jî gel xwe bi here ji derve li vêre nemîne. Wîm ew tişt jê ve girtin. Vêca Berî şendekê Weysî û Metînê bi şer çûn. Ewa min zanî Weysî du şeq jê li Metînî dayîn. Ez nizanim çend rast e, çend direweka şeq lê dayîne an ne. Bes ya şerî sed sedê şerê kirî û dê bêjme hewa ka boçî şer kiriye. Teb'en Weysî însanekî ehmeqê tirahat e, mucerred kurê Mesûd Barzanî ye û sultat le bîda heger xwe kêr tiştekî nayê. Kêr tiştekî nayê ew Weysî ye. Kêr tiştekî nayê. Boçî ev şere çêbû di navbeyna Metînî kurê Dilovanî de û Weysî Barzanî. Teb'en li sera reş malê te waye li wêrê. Xwîşka Metînî ke nave wê. Mêrdîn e, dibîte xêzana kurê Edhem Barzanî. Mêrdîn bîte xêzana Hîvî, navê wî Hîvî ye kurê Edhemî. Bîte xêzana Hîvî ke Hîvî jî bîte kurê Edhem Barzanî. Mêrdîn û zelamê xwe mala wa li Mesîfî, bes mala deyka wê ya Faîzayê ke bide jina Dilovanî ya li Serereş. Mêrdîn vê serdara deyka xwe biket Serereş. Li Seyterê dirawestînin. Seyterê dirawestînin bêjnê bo te nîne bêye Serereş. Ew jî dibê kê gotiye hew bo min nîne? Ez ê çim Mala dayika min a li wêrê û ez hera hatîm û ez a çûyim. Ev ji kengî were bo min îne ez biçim? Dibêjinê emrê hatî. Dibê emrê ji kê hatiye? Dibêjinê ji serî hatî. Serî kê ez hez kem bizanim. Muhîm dibêjinê ji Weysî hatî. Weysî emrê day nabî tu bêye sere reş. Yê gotiye Mêrdînê kiça Fayzayê kiça Dilovanî Dilovan bite birayê Nêçîrî. Mêrdî ca ziviriye ve gotiye dayika xwe ya gotiye birayê xwe. Metîn yê zanî, Metîn birayê wê yê zanî, yê çûye dev Weysî. Tu biçî nahêlî xîşka min bête mala me. Tu biçî nahêlî xîşka min bête sera reş. Sebeb çi ye? Weysê gotiye, ew kesê di me bawerî pê nebît, Em nahêlîn bihête Serareş. Serareş ya me ye. Hûn ev ê diyê li vêr e, me hîn bi xêra xwe yê dihewandî li vêr e. Metînê got eynî Serareş milkê te ye? Got belê milkê me ye. Û hîn ev ê diyê li vêr e, hîn wek mêhvan yê li vêr e. Her wextekê me bivêt di hewa derêxîn. Û tu dizanî jî got bûye me kê derêxistî li vêr e. Û xişka te jî nahête vêr e. Û tu bavê tu jî nahêye vêr e. Wêre dibîte şerê wan, Metîn jî tax bît, axtinek ji wî axteyî dibêjin şer çêdibît, dibêjin Weysî wî diqodî. Teb'en Metîn tenê yê çûye dev, Weysî jî hemî wexta çar pênc kûçikê li dev, seyê wî yê li dev. Muhîm dibêjin şera duwê li Metînê jî dan, dibêjin nizanim ka çend rast an ne. Wêre şer çêdibît ser andê û Weysî bi elenî jî dibêjtin. Û yê gotiye hemiya jî sera reş ya me ye. Eslen li cihekî gotibû nebe sera reş, Kurdistan milkê me ye. Ya em heskek dil Kurdistanê jî ya em hestekê dil Kurdistanê derixîn. Eva Weysiyê tirtiriyê kurê Mesûd Barzanî got be. Weysî dê roja ket dê cadet Serareş û Mesîfî te dayne paqijkirinê. Dê ew roj hêt. Dê ew roj hêt ehmeq nebe. Ehmeq nebe wekî wekî kuret Qezafî kuret Saddamî. Udey jî wekî te dikir. Udey û Qusey jî wekî te dikir. Kuret Qezafî jî wekî te dikir. Hey tira hatê tira hat. Hey tira hat. Babû hewa dît Mela Mistefa miçe miçe babû. Ka kak Rejde te xwedê ew ew resmê di babû ew ê çûye Dihûkê. Baş e babû. Babû salê xirê li Amerîka du sê hêva dête Kurdistanê ew jî bes bihara têt. Çiku ya xweş e bo wî. Yê ça Dihûkê çend hikûmeta Dihûkê hemî ji kes îstiqbala wî ya kirî. Asayîşê, şertê, mihafizî nizam çi. Baş e babo ka were babo me yê kiriye axayê devera Barzan. Ev ev ez tê negehiştim babo çi tişt e ev îstiqbala mezin bo Dihûkê hatiye kirinê. To tê bigeh me çi hikûmet nînin ha. Aîleke hey bi xwende kesê dirin tu muhafizî tu midîrê şirtê tu zabitî tu şirteyê tu kenasî tu filanî hemî di xizmeta me de. Heke wesa neba babû babû çel wêrê babû çel wêrê çi tişt e. Babû çi tişt e li wêrê ev ev îstiqbala bikirî. Muhîm davêne ser şarê xwe yê Metînî û Weysî hemî gotinê digotînê û yê gotî her baş bizanin, her bêje hemiya jî. Yê me vê dilvere jî sera reş, yê me neve jî de derexî, de dêne ber şeqa. A vê axiftinê ye gotî. Bes Weysî baş bizane dê şeq te kevin û dê babê te kevin û dê birayê te kevin. Dê şeqê mezin bi hewa kevin. Dê roja hewa hêt, dê roja hewa hêt, hey tira hatê tira hat. Hey zalim êt zalim. Metîn ji zivrît deyka wî dizanît Faîza. Faîza teb'en deyka Metînî ket bîte jina Dilovanî Faîza kiça Şêx Ehmedê Barzan e. Faîza kiça Şêx Ehmedê Barzan e. Faîza jî Taxvîtin, telefona hindeka diketin herê tu wan neşib navê tu jî bêjim ne ku muhîm. Faîza ji ewa dilê wê de dibêjîtê. Dibêjîtê Mesûd Barzanî û kurêt wî bes yê buxtana û direwa bi dîf mirovet xwe vetnin. Bêjîtê hîn bes yê direwa bi dîf mirovet xwe vetnin û mirovet xwe yê digirin û yê zîndanî dikin. Mica te xîşka xwe ya girtî. Yanî Mesûd Barzanî xîşka xwe ya Leyla kiribû zîndanê ve. Sê şeva. Mesûd Barzanî xwarzaya xwe mehrûs kiribû sicnê ve heft heyva, şeş heyva heft heyva. Û hemî jî diraw, çi belge li ser kesê nînin, çi belge li ser kesekî nînin, hemî buxtan û diraw. Dizanîtin mirovetî hemî jê dîr ketin. Vêca yê vî digirî, tê vî sicn diket, yê vî men'a diket, yê vî derê diqît, yê vî ew diket. Yanî yê dîn bîn. Mesûd û kurê xwe yê dîn bîn, yê dîn bîn. Gelek kes dê bide min tu boçi hin ser muşkîlet we tavî. Birayê min, ezîzê min tê bigehin serê mariye. Eve li wêrê nuka xilûlet bît, li wêrê yê lêk dikevin. Ez çi bikem, ez çi li dihûkê bikem Elî Teterek û û û Qadir Qaçaxek û û û evê Koçer navê wî çi evê wextekî mihafiz û elhasil navê wan wellahî nahêne bîra min jî navê wan tira hata. Hemî diz. Yani em divêt em divêt serî dest pê bikeyn, gorîne serî bikeyn. Serî jî Rebbê te wesa çêkir ku Mesûd û kurê xwe hind xiror bigîtin dijî hemî mirovet xwe rawestiyan. Ê em jî firsetekê dibînin piştgîriya mirovetî bikeyn ji ber ku ew xetê emamî ne li gel wan. Ew xetê emamî ne. Heke me ew li wê rê ket Dê liqa êkê ab xwe kevît. Dê Elî Teter ab xwe kevît. Dê Temer Koçer ab xwe kevît. Dê filan û fîstana dûkê ab xwe kevin. Îja lewma piştgîriya piştgîriya malêt Şêxa, Şêxêt Barzan, piştgîriya dewrûberê Mesûdî ya zarûr em bikeyn, ya zarûr em van sihbeta bikeyn, ya zarûr em van muşkîla behs bikeyn. Divêt nav xwe de ji guherînek çêbibît. Destê min û te negihîte Mesûdî. Bes destê Metînî digihîtê. Destê yê dî digihîtê, yê filanî digihîtê, yê min û te nagihîtê. Bije ev kêşa çêbîn navbeyna Metînê û Weysî de, dayika wî Fayzayê bi elenî gelek tişt gotin. Gotin, Mesûd dîmayika te ye, tu yê dîn bûyî. Tu bi kurvê yê dîn bûyî. Yani te çend mirovet xwe girtin, te çend mirovet xwe tezîb dan, te çend mirovet xwe dîrê xistin, te çend îhana mirovet xwe kir. Yani mirovet te hemî dixeletin bes tu û kuret xwe diristin û dirawet dilşadî û sîdadî bi te dikin. Yani ev hemî babetin em divê li ser bavîn. Mica ez dest xweşiyê li Fayzayê dikim. Siheta te xweş Fayza azo bax ve ya cerî be netirse netirse tu kiça Şêx Ehmedî tu bûçî netirsî. Lê bûçî tirsî beramber eciyekê wekî Weysî. Weysî çi tiste? Weysî kurê Mesûdî ne wek do çi bît? Gelek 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 do sayiqê terekterê bît. Do çi bît? Zaten nebû. Eqlê wî hinde. Vêca bo min li vêre yani tiştek diyar bît. Ez jinêt mala Barzan gelek zîrektir dibînim ji zelamêt wan. Bi rastî ez gelek zîrektir dibînim. Bi curettir jî dibînim. Bi cesarettir jî dibînim. Bera xwe dêrê Faiza axivît. Bes Misir Neverî bavît. Misir ke pismamê Mesûd ye û babê Ayîz ye û bapîrê Mehrûs ye. Mehrûs girt ke neviyê Misir ye û bîka wî jî girt ke Leyla xîşka Mesûd ye. Xwe neveriya kelîmekê bavît. Xwe neveriya kelîmekê bavît. Misir tive tu cüret û quwet û zîrekiyê bi xweş Fayzayê fêr bî. Fayza axift. Fayza dengê xwe gihanda wa hemiya. Bes tu newêriya bavî. Fayza jin e tu zelamî. Vêre me diyavît jinê tewa gelek şewa bi cesaret tirin. Gelek şewa zîrek tirin. Dişên bax bin. Natirsin. Bes hîn tirsin evê dî. Hîn evê dî tirsin. Misir hîn tirsin tu te dewrûberê xwe jê tirsandî. Dewrûberê te jî de rabît bes tu yê wa tirsînî. Misir. Mêjû rehmê bi te re nabet. Misir, bihêle, eger tu newêrî biavî, ne ber rêgiriyê dijî neavin, netirsîne kesê. Nebêje bi hîviya Xwedê. Rast e Xwedê mezin e, Xwedê hemî şûna şê diket. Bes divê tu jî xwe bilivînî, divê tu jî herekê bikeyî. Tu hemî tişta bihêle bi hîviya Xwedê de Xwedê sizayê we det. Em hemî zanîn de Xwedê sizayê hemî kesan det ew ê xeletiya dikin. Hevalet min, xêşket min, ev babete jî bes e. Deyne yekê dî. Deyne yekê dî. Of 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 ka kîşke kîrê me nivîsiye. Ah. Taban ev peyamet em belave dikeyn û ev layfet em vedikeyn û ev sedan saetê me gotîn yê dibîne me vêt me nevêt rastiyeke yê dibîne egera hindê ku gelek kes yê hatîne hişyar kirinê gelek kes çavê te wayê vebîn kar têkirina xwe ya hebî tiştekê pozîtîf e tiştekê gelekê baş e ku ev peyamet em gehînîn kar têkirinek xebî ser xelkê be. Û bi taybetî va çend heyve dîmayekê min foksa xwe xiste ser Barzan. Ser Barzan. Ji ber ku bo min Barzan zora muhîm e. Em hemî divê bizanîn ku ev heft eşîretê di Barzan di wê deverê de dijîn hemî ne li gel Mesûd Barzanî kurê dîne. Bilakis nakokiyet mezin wa jê li gel wa heyne. Mafê we tête xwarin. Bawerî hawe ji Xwedê bêt ew te'dayî ew zulma li we tête kirinê îhtîmala xelkê Hevlêrê û Dûkê nête kirinê. Îhtîmala ew azadiya xelkê Hevlêrê û Dûkê hey xelkê Barzan ew azadî nebît. Zulmeka mezin li we tête kirinê. Xweşbextane bînerê layfê min, bînerê bernamê me li Barzan da gelek in. Gelek gelek in. Taybetî nifşênî genc, genc bo me muhîm in. Rast e ev ê bi dan umir jî dibaşin. Û em hez kin ew jî her çend e gelekê ji we qenaeta me heye û va rastiya dizanin ji ber ku ew ê di nav de jiyayin. Bes belku seh dikene dewrûberê xwe eyalê wan neviyê wan muşkîle bû çênebin xwe bêdeng dikin. Bes gencê devera Barzan bi taybetî jin Jinê di devera Barzan min rêzeka taybet bi we heye. Bi rastî hişyar in. Bi rastî gelek baş in. Dêca ez dê biha nimûnekê bêjim. Kabrayek berê xwe dite layfê min yê Barzaniye. Berê xwe dite layfê min yê Barzaniye. Û Toret bît. Toret bît çi di vîdeoyekê jî tomar diket û tax bîtin û aftê seqe jî dibêjte min û behsê hindê diket wextê toret bît mal wextê toret bît mal ew kiça xwe bi şer çin. Ew kiça xwe bi şer çin. Kiça wî Piştgiriya min diket, piştgiriya ne wek mekî, piştgiriya we peyama diket ew ê em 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 belave dikeyn. Piştgiriya wê rastiyê diket. Piştgiriya wan daxwaza diket ewa ew ê em bêjîn. Piştgiriyê diket. Bêjte bavê xwe tu yê xeletî, mekê dirist e. Ew ew gotinên mekî dibêjin ew dirist in. Ewa tu dibêjî tu yê xeletî. Yanî bere Xwedê em şayîn vêre em şayîn vêre hişyarbûneka hinda mezin çêkeyn ku kiçeka Barzanî bêjte bavê xwe rastî eve ye û xeletî eve ye. Ewa tu dibêjî ya xelet e û rastiya li vêre. Evê zulmê dikin dîfaê jê neke. Evê te'dayê dikin dîfaê jê neke. Eve bi rastî pêngaveke geleka giring e. Bavê wê divêt bikujît. Hay tu çawa dibêjî viya bikujît cîran tên bête qerebalix nahêle bikujît. Nahêle bikujît. Yanî vêre bo me diyar bît ku Xelkê devera Barzan bi hira pêtir xelkekî hişyar e û yê dibêjin ew dersuga sora serê me. Mesûdî kurê xwe werê kir ku li te xelk nûke haşa tifê bikete wê dersûkê. Dibêjin ew perwerda Şêx Ehmedî, Şêx Ebdilselamî û filanî filanî bû eşîreta Barzan çêkir li ser meselê rastiyê û baweriya dînî û û jîngeyê û heta dîmayîkê Mesûdî kurê xwe ev tişt hemî pîç kir û reş kir pêş çavê xelkê. Bêca ez wextê min ev vîdeoya vî kabrayê dîtî behs ket ku wî kiça xwe şerê kirî û da kiça xwe kujît ji ber ku kiça wî piştgiriya Mekî Amedî dikir. Bi rastî bo min ya muhîm bû ev tişte ez ser rawestim û min got ez dê tayfeke xwe de belav bikim. Her çend ew vîdeoya kevn e bes wext nebû muhîm ez dê ev rûke belav bikim. Vêre belavekirina vê vîdeoyê bo min Armanca min ew e ku ew tiştê nûke min gotî rast e, ka birayê diviya kiça xwe bikujî çiku kiça wî piştgîriya min dikir. Vêca hîn baş bizanin çend kiç û jin û gencê diyê di Barzan heyn amade ne piştgîriya va peyamê te rast û dirust bikin. Xelkekê zorê heyî. Eve cihê dilxweşiyê ye bo me. Eve Eva tête wê manayê ku ev xebata me kirî, ev xebata em hemî pêk ve dikeyn hêdî hêdî ya berhemê xwe tînît û bi taybetî devera Barzan ke bo me zora giring e. Zora giring e devera Barzan em perwerde bikeyn, em rastiya nîşa wa bideyn, em piştgîriya wa bikeyn. Yanî babû, babû kurê Mesûdî ev ê ev ê ev ê ev ê Tirçedîn yê kiriye axayê devera Barzan. Babo heko tu çî xelkê kom dikey û tu bitaxvî çi neve axiftina dibêjde te. Çiku zan tu çinînî tu bi kêr axatiyê nayê tu bi kêr tiştekî nayî. Tu bi kêr tiştekî nayê. Sotfe, zirûf, Pare, solteya babê te tu yê kiriye axa. Heke tu kêr çi nayê. Kesê de bawerî bi te heye. Kes ne guha xwe dide te. Yanî hemî zanî hîn çi ne. Hîn wextê hewa hişt wê mayî. Bihara pêtir a çûy tiştekê kêma may. Dewrê hewa dê xilas bît. Dê game is over. Yarî dê bi dîmahîk vehêt. Babo baş bizane. Mica neşe dihûkê çend zabita hemîşka reske bide selam hat ken. Kêr tiştekî nayet. Ev hezaraha kom dikirin Saddamî kurê Saddamî erzêt eskerî dikirin û selam bo dikirin û debabetî dan û teyare tatin û dîmayîkê mane bi tenê korka dihatine girtinê dar tê radkirin. Dê wel te û babê te jî kin. Babo, Mistefa, Weysî dê wel te û Mesûdê babê hewe jî kin. Dê rojek ket her ew Barzanî dê hewe xwe bine wî rîbarê Rêzan da, da masî hewa bixwin. Ji ber ku hewa zulm berî hemîşka li mirovet xwe kirî, pismamet xwe kirî, eşîreta xwe kirî, xelkê xwe kirî, li miletê xwe kirî. Vêca ew ê nêzîk berî hemîşka dihên wa çek û çar serê hewa den. Hîn wê baş bizanin. Nêzîkiyet hewa ez gelgeleka tav im. Dibêjin em nahêlî kesê dî bihête wan. Em nêzîktirîn bi wan. Em dê em dê van zaliman li erdî deyn. Bila saet sifir bêt, bila ew roj bêt. Xişket min, eziyet min, ez dê bernameyê xwe bi dîbayêk ve înim û dê wê vîdeoya wî kesê Barzanî jî bi hewa lê dem û ez dê bêjime hewa şeva hewa xweş û dubare dê bêjim berxwedan, têkoşan, serkeftin, serkeftin, serkeftin bimînin di xêr û xweşiya de û bibine bînerêt vê vîdeoyê û bi xatira hewa. Bes wê şevê min vîdeoyek dît, vîdeoya ew beraz kurê berazê Mekî sûndî dixwend gotî bila yek nefer Kurdistanê bêtin Mesûd Barzanî nivêjeka kirde an Mela Mistefa navê Mela Mistefa jî bi kirêtî tîne. Îca ew bû min îş kîjeke ey. Min jî gote kîja xwe ka heste da ez cewaba û vedem. Hindek rismê di Mesûd û me yê tey î nivêjê dike, li cepheyê dike, li cî dikeyê dike. Di ez nîşa xelkî bidem bimê eve dirûa û minafeq kurê minafeq e. Ev bû kîja min yad bête min. Ma te şole pê ye. Bila hewa bêtin, bila te şole pê ye. Ma bo çi hol xelkî dikene? Bo parê xelkî naden û nizanim çi û ku êvre û hove. Ewe kîja min e wed bêtef min elelesas ez ê neheq im te şola pê nebîtin weye wekî hindek şola we wekî mekî dibê. Îca wekî wey goti wala ez hestam min girt ku dê kujim. Min lê dan. Min lê dan ewe şahidî ji min ê tey. Mala Şêx û Şêroy bi hemi ve hatin. Hemi ve ev cîranên me bi hemi ve hatin heta li bin destê min îna derê. Wextê li bin destê min îna derê ez rûniştim eve lê geriyam be xatira wan min gotê lê gerê. Piştîngê ez du sê rojeka ew kîj min nediviya wê kîjê bibînim ew bû ez çûme derê be wê kîjê. Ku ez çûye derê we ez tûşî kirolayê bûm. Ez hatime ve ketim çoyne dixtor û fehs û kal ku me kirdin. Elhemdulîllah.